Di demên dawiyê de yek ji welatên herî zêde di rojava cîhanê de cihê xwe digire Sudan e. Car tê ji ber pêşwazîkirina wê ya ji koçberan re û car jî tê ji ber hewldanên kêmkirina şerê li Etopyayê ye. Her wiha yek ji welatên Afrîkaya ku peywendiya xwe bi Îsraîlê re dayî xurtkirine di heman demê de ji xwe piştî vê Amerîka ragihand ku wan Sudan ji lîsteya terorê derxistiye. Ka em kêmekê li dîroka ketina Sudan ya lîsteya terorê û derketina wê temaşe bikin.